برای دەلال خوشکە هێژە دەم هاتیە گۆ ئەم سپاسیا خۆ شێرەژنک ئێزیدی بکەن. ئەو شێرەژن نەش جیایە شنگالەیە و نەش وڵات شێخ و بەعەدرێ و نەش خانکیە. ئەف شێرەژن ji welatê xaltaya. Xwişka duzên tekal, goj roja ferman, destpêka fermanê û heta wek roja îro di da û doza êzîdatiyê de û fermana çiyayê şingalê de kar dike. Her sînorê tirsê û zehmetiyê û zorê bi qelema xwe şikênandiye. Sênga Xwedaya dijmin û her karekî zehmet daniye ser milê xwe û bi qelema xwe dewa doza miletê xwe kiriye. Evê insanê heq kiriye got timsalkî jêr li serê çiyayê şingalê çêkin. Bi rengê wê bi sûretê wê. Ne ev insanê xwediyê kîloyê simbêla û xwediyê kurk û eba. Heqa ev mezina êzîdatiye bû. Heqa ev rêbera êzîdatiye bû. İnsanê halo ji me re lazim in. İnsanê halo divê namede zêde bibin û insanê halo divê rêbertiya me bikin birayê min. Silav û rêz ji bona şêrejina êzîdî duzên tekal got ev heq û mafê vê fermanê eğlebiyen û bêtiriya wê bi kesê insanê wek wê, bi xêra kesê insanê wek wê ekademî û zana û dilqewîn û şêrejin. Got ev heq û maf li Almanya hatiye dan ji bona fermana çiyayê şingalê. Gelî şingaliya timsalkî vê insanê li serê çiyayê şingalê çêkin û dem hatiye got hûn tev da û em tev da spasiya xwe ji wê û her kesekî wek wê bikin. Rêberê me divê insanê zane bin, wek wê bin, insanê mêrxas bin, canfîda bin, ne ji malê xwe û ne ji rihê xwe bitirsin. Da bes carek de fermanek de hûlo bi serê me de werî. Silav û rêz ji bona xwişka hêja şêrejina êzîdxanê duzên tekal û ji we tev de re silav û rêz.